Me planên rejîmê yên bo desteserkirina deverên me kifş kirin û tevgerên Amerîkayê bi serpereştiya me pêk dihatin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mezlûm Ebdî li bara rewşa dawî ya Dêra Zorê agahiyên nû dide zanîn. Ebdî di hevdîtinekê de li gel kanala El Hedesê got ku wan planên rejîmê kifş kirine ku armanca wan planan desteserkirina deverên Birêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bû. Komikên ji hêla rejîma Sûriyeyê ve dehfdayî. Di hevdîtina ku duh duşemê pêk hat de, Fermandarê Giştî yê HSD'ê da zanîn ku hin komikên çekdar ên ku piştgiriya wan ji rejîma Sûriyeyê ye, ji rojavayê Çemê Firatê derbasî deverên HSD'ê bûn. Ew çekdar bi armanca tevliheviyê û têkbirina seqemgîriya deverê ji hêla rejîmê ve ber bi deverên me ve hatin dehfdan. Tevgera Amerîkayê bi serpereştiya HSD'ê ye. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mazlûm Ebdî li bara helwest û tevgera Hevpeymana Navdewletî ya li dij DAIŞ'ê got ku di bûyerên ku li Dêra Zorê rû dan de tevgera Amerîkayê bi serpereştiya HSD'ê bû û li dij çekdaran li Dêra Zorê Hevpeymana Navdewletî piştgiriyeke esmanî bo HSD'ê pêşkêş kir. Her wiha Ebdî da zanîn ku Washingtonê daxwaz kiriye ku aloziya Dêra Zorê bi awayekî aştiyane bê çarekirin û li bara vê mijarê hevpeymanê civînên berfireh li gel HSD'ê li dar xistine. Êlên Dêra Zorê rejîma Sûriyeyê red dikin. Di dawiya hevdîtinê de Ebdî bi bîr xist ku wan di dema aloziyê de têkilî bi gelek şêxên êlan li Dêra Zorê re danîne û wan daxwaz dikir ku alozî bi awayekî aştiyane bê çarekirin. Her wiha da zanîn ku êlên erebî li deverên birêveberiya xweser xwesteka wan a vegerandina rejîma Sûriyeyê tune ye.